Dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Bi hêviya ku hûn demeke xweş û geş li gel bernama jiyana dayikê bidin derbaskirin. Ji xwe dubare em werine bi xelekekî nû, bi dayikekî nû, hêm jî em bi hev re bi jiyanekî nû jî guhdar bikin. Dayika me jî li gel me hazir e ka em wê nas bikin, hêm jî jiyana xwe bi çi rengî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Bi zarotî wextê ez biçûk bûm. Çawa yadê destpêkê roja te çi ye, halê te çi ye? Baş yanî diqede zarokê min li çolanê, xerîbiyê, ez gelekî aciz im li ser wan. Ez nexweş im, nigê min şikestî, hesin tê de yanî ez gelekî diqeherim ji bona wan. Roja min yanî werê derbas bi umûrê ana gelekî zehmet in ser me re derbas dibin gelekî zehmet in e. Yadê kam te nas bikin, navê te, tu ji ku derê ye? Ez Qîza Hisênê Hecî Ebas im, ez Zirganê me, ez Xelecî me, ez Xelecî me erê û zilamê min Sarxwanî yê. Belê. Yadê niha tu xwe ne ji vê dera hanî ye. Na welleh ez ne ji vê derê. Jiyana te berê li gundê dir yan jî em bêjin li bajarê din çawa derbas dibû? Li cema bavê me. Ê li min xweştir bû ji vê derê. Çima yadê? Ê mala xweş bû dibê dibê şam şekirê weten jê şêrîntir e yanî cî û meskenê me re ciyê me re lê mezin dibe ew de xweş e. Belê rast e. Ew de xweş e e. Belê. Ez hatim vê de jî xweş bû nek nexweş bû zarok hûrik bûn bavê wan çûbû cawan çûbûn zilamê min ê mezin bû di malê de. Yanî hinekî siûbet me xwar ezab me xwar zarok bûn biçûk bûn e me xwar e ne wa rehet bû. Erê wele. Yanî destpêka te hat ekî tu tev malê bû ne û Heta ana ez tev malê me. Heta ana ez a mezin im ez tev malê me. Ez ji jintiyê xwe ez a mezin im. Zilamê min ê mezin e ez tev malê me. E. Yadî niha jiyana te meselen adat û teqalîdê we çawa bûn demên berê hûn bi xwe xelecîn in. Adatê we çawa in? Adatê me çawa bûn? Ê ka wek çi yanî mesele çi? Yanî meselen danûstendinê we bi cîranê we re bi kesên derdora we re. Danûstendina me bi cîrana re xweş bû, dawetê me xweş bûn wele ê berê êvara hinê hebû a heft riya dîlan dikirin. Dîlan dikirin xweş bû wele berê xweş bû. Adatê me berê we rê bûn êvara hinê hebû riya dawetê hebû berbû hebû tiştê we rê bûn e. Belê. Û xwarinê we çawa bûn? Ê xwarinê me ça bû, pez hebû, rûnê erebî bû, bilxur bû, mesele birinc birinc kêm bû, bilxur bû, hemîs bû çêdikirin. Xwarinê me ev bû, tişt miştê werê bû. Saciyê bû ji mêvanan re çêdikirin goştê pez ev bû. Ode hebû ma bavê me e. Belê. Mêvan hebûn e. Belê. Yadê niha kar û xebatê te dikir wextê tu keçik bû. Karê we çawa bû meselen? Ê bi Xwedê me kar pir dikir, karê malê me dikir, karê me pir bû, ê meha bavê mêvan hebûn, çûn û hatin hebû, karê me gelekî pir bû, bes cem me wek dawetê bû, xweş bû. Hûn pê mebsût bûn, hûn pê mirtah bûn. Erê wela em pê mebsût bûn, dinya berê gelekî xweş bû e. Belê. Yadê niha karê berê meselen pûş yan jî em bêjin pembo wekî dîtir we ev yek dikir? Hebû, pembiyê meha bavê me hebû, pir bû, maşallah erdêyan pir bû, bes me pembo nekirî, bes me pûş kiriyê. Em me pûş dida hev, em keçik bûn me pûş da hev, heywanê me bavê me hebûn çêlek mêlek hebûn me pûş dida hev dû e. Belê. Me da hev. We pûş çawa tanî we da hev we çawa tanî? Terektor hebû, trêla hebû, zilama me ê me me kom dikir li pirêza, zilama dihat bar dikir, felah melaha bar dikir tanîn e. Û der çîk hebû, berê ne deras hebûn, cercere bûn hûr dikirin e, cercera hûr dikirin. Heya ez ê ji wan vêya jî bêjim belkî hûn bê wele birakê min hebû rehma Xwedê li miriyê hazir a bil wî bijî bi çûçik bû. Ez gelkî bi çûçik bûm. Ê berê qey werê bûm fêhm nedikirin pênc ketik cam çêbûn ew lawik çêbû. Hîn bi çûçik bû cam kir destê min got her ser cercerê bera Te dî wê ba kayê hûr bike. Birê min çima ji destê min neket neket ber cercerî. Belê. E. Rehma Xwedê Na ew sax bû sax bi rehma Xwedê li min e bes wê çaxê baş bû rehet bû emelî jêr çêkirin wecî birîn bû rehet bû. Piştî wê ez bawerim tu nema çû tu nema wî karî kir. Na hew me uca gişa pêr şer kir got çûçik bû te çax xistî destê wê û werê hingî got kar bir pir bû ji wehîdî min xist destê wê e. Belê. E. Te a mezin bû di malê de? Na, sê xweyê min ji min meztir bûn. Belê, te dî bi edê keça mezin tim ev tiştên wilo digire. Na, ez a biçûk bûm. Karekî û zarokekî biçûk bi ra dikin a wilo. Na, ê ez a sisiya bûm. Belê. A sisiya bûm, e. Belê. Te dî niha we karê ser dista û ev çê nedikir? Tentene bi. Belê tentene min gelekî neqş û tentene min zanîbû min çê dikir gelekî min heya min tevn çê dikirin berê digot gurda wan za gurd te dî a tevna min heya weya çê dikir ez ji heq derdiketim pîrka min neqş kir bû tey neqşê berê dibê ê dikir a tevn çê dikirin be ber çê dikirin tiştê werê çê dikirin pîrka min zeelimandim ê min dikir veya min dikir wele veya min gelek kirî min ez ji xwe hê xwe jêhatîtir bûm di vêya de min dikir. Bedê niha em bêjin we çi herî zêde çê dikir? Mesela neqiş we ser çi çê dikir, we çi diresiman? A neqşa a bi elîf meelîf a ser hêzar bû. Ser hêzar bû me tetrîz lê dixist û me îca neqişan bi dezî û me xweşik çê dikir. Me te rismê te bixwe te çi risim bixwesta me çê dikir me zanîbû e. We çi reng herî zêde çê dikirin? Bi xwedê reng pir bû kesk û sor û zer û ê şîn hebû me li hal çê dikir waya jêr digo qenewî ji navî ewaya me çê dikirin yanî neqşê berî pir bûn hema te bigota çi elwan me çê dikirin di tebiqan di ser hevdû xweşik me derdikete. Belê. Te aliyê dirûtinê wan jî kar nekiriye? Ne mekîne? Belê wele min ew jî kir ez xeyat bûm jî e. Bi xwedê heya çekê kara xwe giş min dirûtin. Çekê kara xwe giş min dirûtin ez xeyat bûm ez hatim vî gundî jî Me ne bi heq ha. Min werê didirûtin e. Min zilamê min harokê zarokê min ser min digiriyan got te xêrê tu mekînê didirû te ev zarok şewitan wê xelkê boxçika bînin û tê hey çekê an bidirû. Ê min digot tînin ez fedî dikim ez didirûm ka şer bikim ez xeyat bûm jî e min didirût e. Meselen yadê demê berê we herî bêtir we çi didirût we çi hez dikir hûn çêkin çi modêl bûn? Yadê berê çekê berê kurmancî bûn. Paç û kiras bûn. Ê bûçûk bes ê min li xwe nekir. Bes te wan dirût yanî te jê dora xwe dirût. Min çekê berê min paş dirûtinê gelek paş min dirûtinê min çekê kirasê bûçik dirûtiyê min veha giş kiriyê. Ez xeyat bûm. Me tika min xeyat bû ez elimandim me tika min me tika. Te elimandî her tiştî. Erê wele pîrka min ez elimand nexşa û me tika min ez elimandim dirûnê. Belê. Niha dema dibû Newroz û ev Ekîd pir ezme wan çêdibû ne wilo? Ezme gelekî çêdibû. Na wextê em cem meha bavê min bûn. Carekê tenê min derketin Nîrozê ez gelkî zû dihatim bava çel salî min qediyayî ez hatime. Bêtirî çel salî qediyayî ez hatime. Wê çaxê Nîroz kêm bû. Bes em hatin vê dera em diçûn Nîroza. Em diçûn xweş bû, em diçûn ser Kepez, em diçûn vê derê navê çi yê? Çorbestan, em diçûn Nîroza, diçûn em Rihla, em di her derê geriyane e. Em geriyane wele. Heyata me xweş bû e. Belê. Ya dê ca niha piştî tu zewicî û tu hat vî gundî heyata te çawa hat guhertin? Bi Xwedê heyata me gelekî hat guhertin yanî em şiklek bûn, ew şiklek bû. E, zarok biçûçik bûn, cawan miribû, bavêyan miribû, biçûk bûn hindir de. A mezin hevalan bû. A li ser wan. Û zilamê min ê mezin bû. Ê min û wê me hevdû diqedan, me îdara wan dikir. Belê wê demê tu çend salî bû dema tu hat vê malê? 19. Emrê min 19 sal bû. E, zilamê min emrî wî 17 sal bû, ez 19 bûm. Piştî ez jê meztir ez du sala jê meztir im erê jê meztir im. Ê ew ez hatim cem wî piştî ez hatim cem wî du sala navî eskeriyê hatî. E ez li vir bûm eskerî kir e. Zarokê min li pê li eskeriyê du sê zarokê min çêbûn ew esker bûn lawkekî min çêbû li pê e. Erê. Îca ji ni pişt re tu û xwişka wî xwa wî we hêdî hêdî we ew zarok mezin kirin. Elhemdulillah me mezin na wele wele keçik zewicî ev yek jê ev em viya xwedî kir emrî ev yê ana xwediyê textor ana bavê ah vê keçikê ev ê ana çû hindir Eynter jêr dektor Eynter û ê dijî dektor bû ya wefat kir di binaya tê wer miriyê te bijî di binaya we tê wer bû wefat kir vana herdu textor bûn. Niha te wan wekî zarokê xwe jî didît ne? Welleh min zarokê xwe bêtir ji wan hez dikir. Wellehî min zarokê xwe bêtir ji wan hez dikir. E. Belê. Ew birê min bi hev dûr çûbûn dewleta min digot sewala birê xwe nakim sewala tiyê xwe dikim min ji wan hez dikir. Erê welleh. Belê tu bikî nekî te wan mezin kir hêdî hêdî û bi teeb tu bi xwe jî biçûk bû. Erê welleh û ez biçûk bûm jî emrê min ne gelekî mezin bû. Îca ez hatim vê de tewca mêvanê wan ji ê me a bavê min bêtir bûn. Belê. Ê wan jî ode bû, mêvan bûn û çûn û hatin bû. Karê an gelekî pir bû ji ê me bavê min bêtir bû e. Niha karê ku li vir we dikir çi bû herî zêde yadê? Yani ji bilî mesela mêvan wan we kar li vir dikir we heywan xwedî dikir? Heywan salekê me xwedî kirin ez hatim vê der sala de firotin lê 15 20 kulekê ji bo şîr bûn. Ê ji bo şîr bûn. Ê ji bo şîr bû ew ji tev li hevdû dikirin gund carê rokê yek diçû ber zilam diçûn ber ê cahil diçûn ber e. Evana bûn heywan. Mirîşk heta ana jî wela em xwedî dikin wan mirîşkê me hene di govê de ne. Erê e. Belê. Ya dê niha wekî du firavînên we giran bûn yan jî em bêjin te got no xurfê we henin ê mezin ji bo mêvana ektir jî. Ode hebû, ode me xera bû, ket ode hebû xera bû hîn vana biçûçik bûn. Ode xera bû, ode hebû mêvan û çûn û hatin. Nanê sêlê û nanê tenûrê. Nanê sêlê keskî nizanî wek min lê xista, min nanê sêlê lê dixist, ê tenûrê lê dixist, erê erê min kar gelek kiriye. Min kar gelek kiriye. Te çawa yabo dî we çawa hevdû nas kir? Yabo va ez ji te re dibêjim felah li cem me bûn ji gundê wan. Felahê me a bavê min. Ez dîtim ji wan re ku va me keçikek ji wer dîtiyê. Tu dî bavê min jî merûf bû ew jî merûf bûn. Û hatin ez dîtim û qey Xwedê nesîb kiribû e. Erê wele. Niha hûn bi hev re mezin bûnin û ewqa sal we derbas kir we çawa bi hev re derbas kir? Bi Xwedê me bi xweşî bi hev re derbas kir elhemdillah û heta ana jî bi xweşiyê e. Heta ana jî e. Min jê hez kir wî ji min hez dikir û xweş bû orta me. Tev zarok jî hûrik bûn evane ev ya. Emrî wî şeş sal bû wextê ez hatim. Ev xortê li ber seyarê emrî şeş sal bû dektor. Welleh min wî xwedî kir û ê du ê du min û xwayî bi hev dû rû min gelekî ji wan hez dikir e. E. Û niha ya dê rojê te çawa derbas dibe tu kesên derdora te hûn giş malbatekî li vê. Bi xwedê em giş malbatek in em ji hev dû hez dikin. Bi xwedê em ê herin mesele mala îro vî tiyê me ew ê bên cem me em ê her cem wan dû vedihewin. Em şêwrê digerînin be zilamê reben mane bi tenê. Wele zilamê reben mane bi tenê. Wele ême heye em şêwrê digerînin. Şêwra we xweştir e. Şêwra me xweş e. Erê wele xweş e. Hema hûn di nav hev de nin, hûn car bi car qala tiştên berê dikin, hûn qala heyata xwe dikin. Em qala heyata berê giştî dikin ji hev dûr elhemdila. Belê. Yadê niha dema hûn li hev dicivin hûn behs dikin, behsên rojên berê. Ana yadê dema em li hev dûr dicivin dizanim qe behsa çi dikin. Hey Elmanyayê û çûn û îqamê neda wan û veya li mişemil jor çênebû û viya besiman li filan derê û viya wa bû hema wa ana çar zarokê min li Elmanya ne. Du keçik ne du keçik şeş heblê ne du keçik û çar lawik li Elmanya ne. Ê sax bi Xwedê ji te razî. Ê bi Xwedê di dijê çûnê film hatî serê an. Bes besiman li Romanya. Û hîn bê îqamên û bê tiştên hevalê an stendî wan nestendî. Îca ez gelekî ji ser wan aciz im û ez gelekî diqeherim. Aciz nek, ew jî li wê deran in, ekîd ew jî aciz in teban. Zarokê yekî va li cem min in, zarokê yekî di jî li ew jî keçikayê ne sax li hemayê yî. Tu bikinek wê acizî hebe bes tu jî xwe aciz nek. Yanî elhemdullah vat li vir e hewşa te xweş e. Ez nabêm, ez gelekî aciz dibim. Ez aciz dibim gelekî û nigê min jî şikestî ye, ez te dî wed'ê min jî hinekî xerabeyî hestin nigê min de ye. Çawa niha karê xwe rojane derbas dikî? Bi Xwedê karê ser niga ez gişî ê malê ma ka karê me ê çi ye yanî mesele kulek milek tune tiştek tune ye şîrê me bikirîne nanê me bikirîne karê sivik e ê ser niga ye sê çar mirîşkê me hene di hundir de ne Carê kulmek êm davên ber wan di hewşka xwe de ne. Germê wan jî ew ji cem wan e hema. Em derin davên ber wan e riya têra di sê riya carê davên ber wan e. Derin hêkê wan tînin. Aha û ev karê me ê giran ev mayê. Û bi Xwedê mêvan jî wek berê nemane. Em bê mêvan mane em mêvan jî nemane e. Mêvan wek mêvan berê gelkî pir bûn bes ana na. Mêvan nemane e. Yadê niha karê dirûtinê û ev piştî tizewicî te ev karê xwe berdewam kir ji xwe te gol vê deranê te pir çêt kir ne wilo? Heya ez bêm heya kîja zarokê min heya Şêrwan jî çêbû ê ana li Elmanya ê ê biçûk. Min wê heya wê çaxê ji xeyatî dikir ji ehlê gund rê û ji ê dorê rê. Ê qey ka aqilê berê we rê bû ana ka wek ez wek ana va min ê gote ya bo ji bo ji wer xeyatiyê belaş dikim. Ê dihatin min fedî dikir çekê xwe tanîn min didirûtin digot îro dawet tu çek in min didirûtin e. Niha belkî ji bo zarokê xwe û ji bo çat me wan mezin bike û tu îhtîmamê bide wan te ji dev karê xwe berde. Wele min îhtîmam da zarokê xwe jî bi xwedê li wan miqate bûm min neşt rokê zarokê min li dû min bigirîn û ez her dera jî ew tişta tune bûm û elhemdullah min giş bi xwendin dan zarokê min gişa ji heşt zarokê min in çar keçik in çar lawik in sax bi xwedê ji te razî bim. Bi Xwedê keçikekê Seydela xwendî û lawik Seydela xwendiyê û ê mezin sehafê xwendiyê û elhemdila û ê ê eviyê ana ji te bîne eviyê zarokê li cem hendesa komputer hasûb xwendiyê ê min ê axir yek bekalorya stendî ew çû bê xwendin mayê û keçikê min jî gişa xwendî tîcara û iqtisad yekê xwendiyê a li Elmanya yekê hendesa medenî xwendiyê vana keçikê yekê Seydela A dijî me'hed xwendiyê a mizewec li Dirbêsiyê yê e. Yadê te beriya bername jî te got dema berê êwe wextê tu bi xwe biçûk bû tu neçû medresê. Naa. Hesreta xwendinê bi te ma. Bi xwe re erê wele hesreta xwendinê mir ma. Zarokê xwe giş bo vê hesretê. Ji bo vê hesretê min got le bixwînin e. Belê rast. E wextê gi zilamê min hat ez xwend xwestê min got birê min biçûçik bû ew yê ana wefat kir ça zarok jê man ê mezin ew ê ji te re bîm ket ber Cercerê. Min got birê min hela her bê. Xort xwendî ya na ê nexwendibe ez wî nakim ha. Her de birê me e çû derza xwe rê dayê got derza min ji mir hilan xwe birê me e xwe em wele xwendî. E min got werê bizê biwafiqîn bi Xwedê nexwende van biz nawafiqînim e. Belê. Yanî niha wê çaxanê zehmetî hebû tu neçû te nexwendî ya çawa bû? Naa. Nek zehmetî hebû. Ê medrese tune bûn li gund. Bavê me emlakê me çûn, çû Şamê. Geriya li ser emlakê xwe 2000 dolim erdî çû li ser digeriya. Li ser digeriya îca çû got milê nerîk veya wezîr û veya niza çî û veya niza çî. Hat got ê em zarokê xwe nexistin medresê. Ê hatin ê biçûk xistênê xwe hê me di di sisê ê ji min biçûktir xistênê gê. Wan xwend em her sê mezin bê xwendin man. Gela tiştê baş te zarokê xwe bi xwendin kir şûna xwe. Em zarokê xwe bi xwendin da. Wela heya sefê çare ji rê wan da bavê min rê min da. Belê. Am hûn tu zanîbû binivîsîn û bixwîn û te rê wan da. Min zanîbû erê wela elhemdullah. Belê. Yadê em kêfxweş bû me te nas kir. Saeta te xweş be. Çavê mir hatinê ya ehlen we sehlen ser her du çavê mir hatinê. Înşallah tim û daîm tûlo bi eleqet te xwe bû tûlo xweşik be. Sax bi Rebî sax be Xwedê ji te tim wa be. Sax bi Rebî Xwedê ji we razî be Xwedê emrê we dirêj bike hûn ser her du çavê mir hatine. Ê ka me tiştek nedayî fand we we tiştek nexwar ka. Ji fênayê me bixwin û me bixwin jî. Ehlen we sehlen heydên hindir ya hela ehlen we sehlen ser her du çavê min. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike û guhdarî dike, me jiyana dayika xwe jî bi awayekî xweş û geş guhdarî kir û me da naskirin. Bi hêvî me ew demeke xweş jî qedandibe. Niha ji bo ne ew dibêjim bi xatirê we.